Ev der Nexweşxaneya Darişîfa ya bajarê Girkê Legê ye ku rojane nexweş serdana wê dikin da ku ji xizmetên wê yên tenduristiyê sûdê werbigirin. Şazdehê meha Gulanê piştî erêkirina rêveberiya nexweşxaneyê du beşên nû li nexweşxaneyê hatin zêdekirin ku ew jî beşên neştegeriya dil û lênêrîna giran in. Ji bo ronîkirina girîngiya vekirina van her du beşan, Rojava TV serdana nexweşxaneyê kir û ji rêveberê wê sedem û armancên avêtina vê gavê pirsî. Gelek siûbat hebûn ji miletê me re di vir re. Diçûne Qamişlo, diçûne Şamê, meşakil ihtîşaat hebûn. Yanî gelek siûbat hebûn. Nexweş heta li vê dê îmkanî nebûn di nav lepê atoba'a de me re mirin ew îmkaniyatê me nebûn em qesta re ji wan re çêkin va îro weke îro me vê vekir ev Qismê ve bû xidmetekî gilkî ji milet re dikê. Qasî ji milet re dikê ji xwe yê meşfê bi xwe re dikarê bê nadê. Xidme ame cemî'ê mujtema re. Her wiha xelkê herêmê bi vekirina van beşan re dilxweşiya xwe anîn ziman û diyar kirin ku dê ev gav barekî mezin ji ser pişta wan rake. Û camêra saeta we xweş gelek tesîlat ji me re kirin. Û ev xwetoha gelekî baş e. Û çilo bê em li mentiqa me yanî bajarê Girkêlegê yanî em çûna Qamişlo çûna Şamê wan mirteh bûn elhamdulillah. Alem bo me re ne ezbê çûna Qamişlo wana Şamê wana û saeta we gelekî xweş. Dev ji Qamişlo xweştir a rastî. Em wê rojê tu birina şiyana Qamişlo em mirin heta esrê em hatin. Ev der xweştir e nêzîk e û muhit hevde miletê hevdû e û Zimanê me yek e û elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê re. Erê bi Xwedê gelekî qenc e. Li gorî Rêveberiya Nexweşxaneya Darişîfa, ji dema vekirina van beşan û ta niha ve pênc nexweşan niştegeriya dil derbas kirine û rewşa wan di bin kontrolê de ye. Hûn weke tiştên ku dikarî tawl û ambalaj û xweşikî de bixwe ne?